Cudî dema te xweş be. Yani bi rastî jî rojê wêna li gorî nerîna me ez dibêjim hindik e. Sero hindik e ji bo vê yekê. Lê çi tabloyên ku tê de hatine destnîşankirin, tê de hatine erdkirin, yê kê ne, her wiha ev yeka ya giringiya wê çi qasî heye di vê demê de? Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe doh pêşengeha Rojava ya nehemîn ya şêwekariyê dest pê kir. Ev pêşengeh jî her salê carekê tê lidarxistin. Mirov bi bîr bixe beriya wê sempozyum heye. Sempozyum ku wek dibêje werşet emel bi hevdu re şêwekar li hevdu kom dibin. Her her du salan li bajarekê kom dibin tabloyên xwe xêz dikin. Di encama wê xêzkirinê de tabloyên ku têne xêzkirin jî her sal weke pêşengeh têne pêşandan. Îsal dîsa ev pêşengeh dest pê kir di bin dirûşmeya Em sîmaya nasnameya xwe ji rengê Rojava xêz bikin di bin vê dirûşmeyê de 74 tablo ji destê 60 û mirov dikare bije 68 şêwekaran hatiye xêzkirin. Li vê derê li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo hatiye danîn. Ji xwe duh Hevdê mehê bû, wê sê roja berdewam bike. Ji xwe te jî got, em ê na sedema wê jî ji mîvanên xwe jî bipirsin. Ev pêşengeh di salên xwe yên destpêkê de deh roj bûn dihate lidarxistin. Lê ev çend salên dawî êdî bûye sê roj ango çar roj. Îsal jî ji xwe tenê sê roj in. Lê saeta wê mirov dikare bije dirêj e. Ji saet yanzdeh sibeha hetanî saet du. Ji saet pêncê esrê heyanî saet heyştan ev pêşengeh berdewam dike. Çi kesên ku hez bikin werin lê temaşe bikin berê xwe didin vê derê. Ji xwe em bêjin yanî gelek wêneyên balkêş tê de hene. Wêneyên çandî ne, yên leşkerî ne, yên civakî ne, yên hunerî, yên çandî. Yanî çi kesî di bala wî de ji çi beşî hez dike bi riya tabloyê xêz kiriye û di pêşengehê de pêşkêş kiriye. Bi vî awayê ji xwe ji aliyê Desteya Çandê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê ve ev pêşengeh hatiye lidarxistin û berdewam dike. Bi vî awayî em dikarin bibêjin ji xwe îro roja duyemîn e sibê pêşengeh bi dawî dibe ji xwe di roja xwe yekemîn de jî bi şahiyeke hate vekirin bi amadebûna şêwekaran, hezkiriyên hunerê, bi amadebûna Desteya Çandê li vê derê hate vekirin û dest pê kir bi vî awayî dewam dike. Ez niha dixwazim bêhtir ji mîvanê xwe bipirsim Elî Ebdullah ku bi xwe şêwekar e di heman demê de endamê komîteya amadekar yê vê pêşengehê ye. Em ê bêhtir ji wî bipirsin. Mamoste dema te xweş be dest pê ke. Dema we jî xweş be, serçavê me ehle û sehla. Sax bî. Em niha vê bipirsin, ev pêşengeh ji sala 2000 û çend va tê lidarxistin. Çima we xwest tiştekî bi vî rengî li Rojavayê Kurdistanê her sal berdewam were çêkirin? Pêşengeha yeke pêşengeha yekemîn sala 2018 de li dar ket. Ew wek Desteya Çandê ya Herêma Cezîrê xwest ev jî bibe wek projek jê re hem weke bibin piştgirt hem wek mafê va şêwekara alîkar bin bi wara di sala 2017 de çend salê ewil bi rastî ev pêşengeh li li herêma Cezîrê li dar diket sala derbasbûyî li Reqayê li dar ket wek bi roja wê na pêşengeh salane ye ew milteqeyan bê sempozyum her du sala li bajarkî li dar dikeve her bajarek sê şêwekar tên eyarkirin diçin zindî pênc roja li wir lewhatê xwe xêz dikin. Divê wek pêşengehekî li wir derdikeve, piştî wê tên tevlî pêşengeha me ya Qamişlo dibin. Em vê jî bipirsin, ji xwe ev pêşengeh girêdayî sempozyum e. Em mijarê xweşiktir jî em hîn nas bikin. Sempozyum mercên wê çi ne ku şêwekar beşdar bibe? Ew şê kê yanî em dizanin gelek şêwekar li herêmê ne. Kîjan şêwekara dikare beşdarî wê sempozyumê bibe û piştre jî tabloyên xwe li vir pêşkêş bike? Ana wek sempozyum Ew şertê herî şert û mercê herî wilo zehmet em nadin pêşiya şêwekaran. Em agahiya dikin şêwekarê xwe ku bixwazê nû tevlî sempozyum bibe, navê wan tê qeydkirin, rojek tê tehdîdkirin, diçin ciyê bajarê ku nû devs vê milteqa ya vê sempozyumê dibin. Em vê jî pirsin ji xwe we got salên destpêkê deh roj bûn ha ji xwe pêşkêşvanê me Aras jî pirs kir. Yanî sê roj ne hindik in. Gelo sedem ku we kir tenê sê roj çi ne? Bi rastî ana çend salê destpêkê dema pêşengel derdiket dema wê jî dema wê jî hatibû tehdîdkirin di hejdehê meha pênca de di bîranîna şehîda Heqî Qerar ew jî wek şêwekarek dem deh roj bûn. Gor. Gor komîteyê wek destaya ku duh ro demayekî dûdirêj e kirin sê roj. Bes li kêlek wê we saetên wê dirêj kirine. Saet yanî ana wek em dizanin vekirin do bû ji saet yazdehê siba heya du do û ji saet 5 heya saet heşta dem wilo ma bes dema nû roj hat kêmkirin. Îsa îcar pêşwaziya xelkê çawa ye, çûn û hatin çawa ye? Gelo tevî germa heyî û havîn û û her kes em zanin niha karmend in di karê xwe de ne, yanî çûn û hatin çawa ye? Çûn û hatin bi rastî sala yekemîn dema pêşengê li dar ket hejmara tevlîkirina şêwekara hejmara wa 50 şêwekar bû. Her sal derbas dibe hejmara wan zêdetir dibe yê bi temen piçûk jî tevlî dibin. Ev ne yanî nû temen piçûk nû tevlî dibe ne komîtek ya nirxandinê salane çêdibe ji bo pêşengehê akademî na ew jî tabloyê veqa şêwekarê ku dixwazin tevlî vê pêşengê bibe digihê ber destê wan e lewhan tên nirxandin yê qebûl dibin listek bi navê wa tê em Ilmê wa dikin, tewasilî bi war dikin, tên tevlî pêşengê dibin. Ew ji aliyê şêwekar ji aliyê xelkê ve xelk çiqasî hez dikin, tên dinêrin, çawa ye? Bi rastî ana do hejmar ya tevlîkirina milet û hem şêwekar û malbatê wan jî tev hazir bûn û yê hezkiriyê yê ku şêwekar karê şêwekarî be. Yanî ez dibêjim germ evna ne gelkî zehmet e ji wa re wê bên hazir bin. Danê sibaha jî tên, danê êvara jî tên. Em vê jî bêjin niha tabloyên ku hatine danîn ji çi û çi hatine çêkirin? Mirov dikare bêje çandî ne zêdetir ya hunerî ne. Asta tabloyan çawa ye? Yanî ev şêwe karê ku xêz kirînî dema çav wan tabloyan dibîne çi dinêre yanî çi tê de xweş derdikeve? Ana ez dubare dikim, ana wek hejmar belkî sed zêdeyî sed şêwekarî xwestin tevlî vê pêşengê bin. Carna hejmar dikê 150 jî. Bes piştî nirxandinê, piştî nirxandina ji bo komîta amadekar ser va tabloa hejmar kêm dibe. Yanî zêdeyî sedî bûn xwestin tevlî bibin, hejmara hatin piştî nirxandinê hatin qebûlkirin 68 şêwekar tenê bûn. Niha tablo 74 in, şêwekar 68 in. We got her şêwekarekî tabloyeke tenê jî re derdikeve pêşkêş bike. Ew yên zêde ji bo kê ne? Ew me got hejmara şêwekarê ku tevlî pêşengê bûne 68 in. Çend tablon zêde bûn. Ewa yê sempozyum çend tablo ji waye tevlî pêşengehê kirin. Ji bo lo hinkî hejmar piçikî hat guhartin. Li gorî salên berê cudahiya îsal çi ye? Hem asta tabloyan, hem xweşikbûna wan, hem beşdarbûna şêwekarên ku tevlî bûnî yê temen mezin be yê temen biçûk be? Ana me nexwest destpêka ku vê projeyê me dest pê kir weke pêşengehek salane ser asta Rojava û sala îsal ne ji Rojava tenê tevlî bûn şêwekar, em dikarin bê Şamê, ji Latqiyê, Tirtûs hin bi hin ji bajarên dî jî tevlê vê pêşengehê dibin û em naxwazin şert û mercnî asê deynin û em va şêwekara hinkî wa bişkênin. Bes salane şert û mercê me hinkî zêdetir dibe. Ast îsal gelekî xurt bûn, tabloyê ku ana xêz bûna di hundirê vê pêşengehê de. Salê bê şert û merc wê hê hinkî zêdetir bibe, şert û mercê wê wê guhartin jî bikeve. Ji te bikim, ji ber dema bernameyê jî hev me dixwest em mijarê berferhî binirxînin. Niha tabloyên ku hatine xêzkirin ji çi? Niha me hinek gelek tiştê tên ji hesin hatin çêkirin, hin ji pênûsê, hin ji yanî hemû cureyan win pêşwazî dikin. Ana her şêwekarek wek em dizanin medarisê fenê teşkîlî gelek in. Gelek in. Her şêwekarek di kîjan medreseyê re xwe dibîne dikarê dikarê wê medreseyê karê xwe pêk bênê. Mesela em dikarin bêjin medresa Întîbaî heye, mesela Siryalî heye, gelek medrese ne. Her şêwekarek di kîjan rêkî ji xwe re digirê û medresekî ji wan ji xwe re eyar dike, gor wê medreseyê karê xwe jî xêz dike. Gotina te dawî ji bo şêwekara, ji bo hezkiriyên huneriyê, salên demên pêş ji bo vê pêşengehê tu çi dibêjî? Ji bo pêşengê em dixwazin bi rêya qenata me ya ronahî, em dixwazin şêwekarê me salê bên, hejmar jî zêdetir bibe û em dixwazin spasî ke em spasiya Desteya Çandê ya Bakur Rojhilat û Desteya Çandê ya Herêma Cezîrê ew bûn piştgirt ji bo va şêwekara heya em dikaribin va pêşengeha xêz bikin û em derbixin. Gelek spas dikin ji bo va agahiya ne û ji bo beşdarbûna te. Em jî spasiya kadrê me yê qenata ronahî bi tevayî dikin. Ji xwe mîvanê me belkî Detayên goliyên vê pêşengehê çi ne, çawa ne, ku ji kengî ji 2018 de dest pê kiriye. Bi awayekî berfireh ji salên destpêkê deh roj bûn lê wan mercên jî tê re derbas dibe sê roj ku xelk were temaşe bike. Baş min xuya dike ji dibînin ku hemû bi rengên ji wênexêziya hatine çêkirin. Li vir hem pênûs, li vir hem cihên ku reng tê de têne xêzkirin. Bi vî awayî pêşî bi rastî jî me dixwest em di nava tabloyan bi xwe de bidin. Gelek tabloyên xweşik û balkêş hene. Dîsa ji ber pirsgirêka înternetê ya her carê me nikaribû em li wê şûnê bi xwe bidin. Lê wêneyên ku mirov dikare bije bi hesin, bi text, bi pênûs, Hin dibên fehm gelek cureyên ku kesên şêwekar pê kar dikin pê hatine çêkirin. Tişta herî xweş û balkêş tê de jî wêneyê ji xwe General Mezlûm Ebdî fermandarê Qesedê ew jî tê de hatiye xêzkirin li pêşengehê hatiye danîn. Bi rastî pir balkêş e dema yekser kî dikeve hundir çav wê xweşikbûnê dîbinin. Bi vî awayî em dikarin pêşengeha şêwekariyê ya nehemîn ya îsal ji we û temaşevana re rakînin. Belê nûçekana me Cudî Elî gelekî spas ji bona ketevlîbûna te û parvekirina van agahiyên herî dawî derbarê vê pêşengeha wêneyan de. Gelek spas.